Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM, silavên Xwedê li we bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn li gel me ne, li gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê we Medat Remedanî ye. Ê ku li me temaşe dikin û li me guhdar dikin ser ezgeha Bûyer Radyo Bûyer FM ser pêla 103.5 û ê li me temaşe dikin ser weşana zindî. Hûn karin di riya komentekê re, telîqekê re hûn pirsa xwe bişênin, em ê bersiva we bidin. Ê bixwazê ser nemra erdê 429 101 me re têkiliyê bikê. Ê ku bixwazê di riya WhatsAppê re jî 0 93 82 80 81 4. Aniha berî em derbasî mijarê bibin, navbereke kurt ez ê li we vegerim. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM, Xwedê Teala roja we qebûl ke, taata we înşallah Teala. Xwedê Teala hemî demê we bike seadet û xweşî û rehnayî û ferehî înşallah Teala. Gotinek alimek ji ulemayê misilman e gotiye, gotiye li dinyayê cinnetek cinnetek heye ê ku nekeve wê cinnetê de nakeve cinneta axretê de. Ew cinnet çi ye? Gotiye zikrê Xwedê Teala. Fe Xwedê Teala dunya me bike cennet bi zikrê xwe înşaallahu Teala. Pêxember jî dibêje aleyhî selatu weselam, Îza marartum bi riyadil cennetî ferte'û. Go, go riyadil cenne çi ne yanî bexçê cennetê çi ne ya Resûlullah? Qale hilequ zikr. Ew ew mecalisê ku zikr tê de tê kirin ew bexçên cinnetê ne. Xwedê Teala dinya me hemikî bike bexçek ji bexçê cinnetê bi zikrê xwe û bi taeta xwe û bi îbadeta xwe arîkariya me we tev de bike ku em Remezana xwe bi dawî bikin ku bi rengekî ku Xwedê Teala ji me we tev de razî bibe înşeallahu Teala. Xeleka me ya îro ji wan tiştê ku Xwedê hijê nekiriya û şerîetê nehî kiriya navê wê ne El-Ghadab. El-Ghadab yanî bi kurmancî jî em bêjin xezeb ew bi erebî ghadab ew em karin bêjin ew qehra zêde. Ew tarîfa wê nade ulemaa gotiye El-Ghadab înfîaleke û tewettur tewettur nefsî. Pêre tê tiştin texeyuratin dikevin, guhertinek dikeve laşê însan bi xwe de. Em bêjin weke bê texeyurat fîzyolojî ye. Ew bedenî ye. Yan rûyê rûyê çavî fere dibin. Ew rûyê wî sor dibe. Ew çavî wî sor dibin. Ew laşî diraerê. Fe evna navê ne xedab e. Îmamê Xezalî razî rahimehullah Xwedê Teala wî efû ke dibê xedab çi ye? Ew xeleyan û dem wextê di dil de yanî însan acizî pêr çêdibe di dil de xwîn dikelê heta yanî dixwaze întîqamê bike ew dixwaze tiştekî xirab bike. Û hinek kesin dî gotine gotine ew Ew tiştê ku xedeb çi ye? Texyîreke çêdibe di laşê însan de, netîce ino xwîna wî di dilê wî de dikelê. Fe dixwaze ku bigihê ino bêhna xwe fara bike yanî. Weke bê em bê erebî bê teşeffî bike yanî. Fe evna ev e mefhûmê el-xedeb di cem ulema. Taban kes nîne xedeb pêr çênabê, em hemû muerred in ino xedeb me re çêbibê û cihin hene kesê ku yanî xedeb pêr çênebê û aciz nebê û neqeherê yanî heta Îmamê Şafiî warid bûye serê dibêje dibê men istuxdibe welem yexdeb fehuwe hîmar ecellekumullah we e'ezzekum heşey kerema we ino ê ku yanî mewqifek jê tê xwestin gerek biqeherê. Gerek aciz bibe di wî mewqifî de, mesela di heqiyê de. Ser însanekî mezlûm, ser însanekî tehde lê hat ku li vir gerek biqeherê û aciz bibe wextê ku wilo çênebe ew şebehandiya bi haşa bi ker. Çima nê? Ji ber ku ker. Ti çiqa te'delî jî lê bibê û barî zêde bibê, ti wî red fi'l ji cemê çênabê ino aciz e wele nerazî ye ser vî wed'ê ku tê de. Ji ber wilo şebehandiye bi vî mexlûqê Xwedê Teala. Taban însanê mu'min Xwedê Teala pesnê wa daye, wesfê wa gotiye di Qur'ana pîroz de gotiye, Ve îbadurrahmanî ellezîne yemşûne alel ardî hewna. Ve îzâ xâtabahumul cahilûne qalû selâma. Wextê ku hinek dixwazin we aciz bikin, we yanî we biqeherênin, cewaba cahil enadin. Xwe nadexin mistewa sufahaa de û kesên ew kesên weke tibê sivik û rexîs. Welakin ew ne ê mu'min her daîmen weke dibê wilo bi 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 qimme bil qimme weke dibê teamulê bi kesê dora xwe dikê. Xwedê Teala ji me re daye xuyakirin ino xedeb jî ji şeytan e. Ew ecz bûn û qehra zêde Xwedê Teala dibê we imma yenzexenneke mineşşeytani nezğun festaiz billahi innehu huves-semî'ul elîm. Wextê ku tiştek ji şeytan û xedeb teban xedeb ji şeytan e. Wextê ku Bi ter çêbû, Festaiz billah, innehu huves-semî'ul elîm. Mana wextê ku tu dibê festaiz billah, ew mana wextê ku tu dibêjî eûzû billah mineşşeytanirrecîm, Ya Reb ez xwe tavêjme te, ez arîkariyê ji te dixwazim, ez îstîanê bi te dikim ser şeytan. Fe evna ji ber ku xedeb wek me gotî ji şeytan e. Wextê ku însan acizbûn pêr çêbû ana weke aniha di îlaca xedebê de wê bi merwerê ino yek jê ino îstîazê bi Xwedê bike ji şeytan. Xwedê Teala dibêje Wellezîne yectenîbûne kebaîrel îsmî wel fewahîşe we îzâ mâ xedibû hum yexfirûn. Wextê ku aciz dibin, digihin lehza xedeb, hingî efû dikin. Weke dibê wextê însan di heqê we de şaş dibin, hevdu wan wan efû dike. Zilamek hat cem pêxember ew berî hingî Xwedê Teala dîsa gotiye wel kazimînel geyz wel afîne anin nas wallahu yuhibbul muhsinîn. Fe ew kesê wextê ku diqeherin xwe digirin. Weke dibê em bêjin dabt nefs li cem wa heye. We afîn xelkê efû dikin we Xwedê Teala hij wan kesê muhsin kiriye ew kesê baş. Fe dibêjin dibê carekî dibê Harûn Reşîd e ew melikek dibê cariya wî ne xelitiye pê re tiştek xirab kiriye fe dibêje dibê kiriye wê uqûbe bike Ew dar lê hildaye, ew destê xwe lê hildaye. Elmuhim dibê ke yanî cariye gelkî wilo fetin bû, zekî bû, sur'et bedaha li cemê hebû. Ra'sen ayeta Qur'anê anî bîrayî. Goya Emîr el-Mu'minîn Xwedê dibê wel kazimîn el-geyz. Ê ê melik got, Go kezemtu geyzî, min xwe girt. Go Xwedê dibêje wel afîne anin nas, go her min te efû jî kirî. Go Xwedê dibêje wel wallahu yuhibbul muhsinîn, go here tu hurr î lî wechillah. Weke dibê ew etiq kir. Zilamek hat cem Pêxember aleyhî selat weselam dibêje dibê dibê gotiye ya Resulullah ewsînî wesiyetê li min bike. Şîretekê li min bike. Dibê Pêxember gotiye aleyhî selat weselam la texdeb. Dibê Ew elesas ino xelas ew ne yek ino ji xeyrî wê ne. Gotiye ya Resulullah ewsînî, car dî. Gotiye la texdeb. Cara sisiye gotiye la texdeb. Zilam fêm kir ino maneto yanî hemû tişt girêdayî ye bi meseletil xedeb. Xeyra xêrê dinyayê û axretê her du girêdayî ne bi xedebê ve. Çima nê ana îro yanî însan belkî netîce xedeb ew qehra zêde Cemî'ê nexweşiya bi însan re çêdibe. Ji celtata, ji sektatê qelbî, ji nexweşiyê dil, ji şekir, heta meselê yanî mirinê yanî wextê ku ew bigihê ew qehra zêde û xedeb yanî ew yanî evna mesela xeyra dinyayê yanî û xeyra axretê ye jî. Xêra axretê ye jî wextê yek xwe dûrî vî xuluqê nebaş bike ew l-xedeb ew qehra zêde. Fe Pêxember ji ber wilo aleyhî selat we selam dibê fereddede reculu mîraran her dibêjê ewsînî û her pêxember dibêjiyê de aleyhî selat we selam dibêjiyê de la texdeb. Dibê Ibn Umar gote pêxemberê Xwedê silavê Xwedê lê bin gotiye de ya Resûlallah. Gotiye de Maza yub'iduni an ghadabillah. Got çi min dûrî xezeba Xwedê Teala dikê? Pêxember gotiye de aleyhi salatu vesselam gotiye de la taghdab. La taghdab hatta la tu'arrida nefseke li ghadabillah. Ev e mana hedîsa Pêxember aleyhi salatu vesselam. Dibê Pêxember dibêje aleyhi salatu vesselam hedîseke meşhûr e gelekê me his kirine gotiye leyse şedîdu bisur'a ê qewîn û betel û ê ku mêrxas bê ne ew ê wextê wextê aciz bibê yanî re'sen red fi'l pêr çê bibê ew sur'et el întîqam pêr çê bibê bidê xuya kirin we innema eşşedîd kî ye ew ê qewîn ellezî yemlîku nefsehu indel ğedeb wextê ku diqeherê xwe digirê ha ev betel ev betûlet e. Ne wela ey xedeb çê bibe te dît dinya xera kir di malê de û û weke tu bê ê pêşiya xwe reşen wedî rakin lê yanî devê xwe lê vekir û xeberê yanî nexweş jêr wed cihandin evna yanî evna ne ji îmanê ye. Pêxember got aleyhî selatû weselam la texdeb welekel cenne Yanî gotiye yanî neghe wê merhela xedebê û Xwedê Teala miqabilî wê cennetê bidê te. Pêxember çi gotiye aleyhî selatû weselam? Ey zan xêra ku ê ku ecrê ku karibê qehra xwe û xedeba xwe bigirê ecrê wî li çi ye li cem Xwedê Teala? Dibêje men kezeme ew men kezeme geyzan we huwe qadirun ala en yunfizehu yanî xwe girt û karê bike, karê întîqam bike û karê ê pêşe ê miqabilî xwe biêşênê jî û ji heqê wî ye belkî weke dibê întîqamê bike. Welakin çi? Xwe girt. Xwe girt, Pêxember dibêje aleyhî selatû wesselam, Deahullah, roja qiyametê Xwedê Teala diba kiriye de ala ruûsil xelaiq, yanî li pêşiya xelkê tevî re, yewmel qiyame hetta yuxeyyirehu minel hûrî feyuzewwicuhu minha ma yeşa. Yanî wî dixeyirêne neqebîna hûrê, hûril eyn ê cinnetê, dibe tu kîjanê ji wan ji xwe re dineqênê, Xwedê Teala dike nesîbî wî na didiyê de. Pêxember gotiye aleyhî selat weselam, Çar tişt hene ew kesê ku tê de hebin, Xwedê Teala cinnetê bidiyê de û wî şeytan dûrî wî bike. Men yemlîku nefsehu hîne yergeb. Wextê ku nefsa wî dixwaze, yanî xaze guneha nefsa xwe digire. Ew kesê ku wextê tirsê de dîsa xwe girt. Ew kesê ku wextê ku şehwa wî yeştehî, yanî dilê wî çû tişkî, nefsa xwe digire û ew kesê hîne yexdeb. Ve her çar tişta de xwe girtiye. Bi nefsa yanî pey şehwa xwe naçê, pey nadê pey masiyê, naqeherê û wextê tirsê jî ne weke dibê feze û hele pêr çênabê. Fe evna temam Xwedê Teala dibêje ê ku wilo bê cinnet jêre ye û ji Xwedê Teala şeytan jî dûrî dike. Îmamê Xezalî dibêje dibê ê bi aqil ji xelkê ew ê ku herî qehra wî hindik e. Yanî zû bi zû naqeherê. Ji ber çi? Dibê heger wextê ku xwe bigirê, wextê xwe girê, xwe bigirê wextê di aciziyê de ya ima ji bo dinyayê ye û ya ima ji bo axretê ye. Wextê ku ji bo dinyayê bê Ewna deha û hikma ye, ewna manato gelkî zane ye. Û wextê ku ji bo axretê bê ji xwe ew hilm e û efw e û mexfîre ye li cem Xwedê Teala û zanebûn e. Gotina Abdullah bin Mubarek gotinê de got ka ji me re exlaqa bêje, exlaq çi ne? Zeyyin lena ew ecmil lena el exlaq. Got, Ella texdeb. Ku tu yanî xedeb li cem te nebe, tu zû bi zû aciz nebe, tu neqeherê, ewa ew in exlaq. Taban xedeb ew acizbûn di enwaê wa hene. Yanî ne hemû xedeb ne baş e. Cihin hene gerek mero aciz bibe wek me pêşîka got. Wextê ew xedeba mehmûd dibêjinê de di zimanê erebî dibêjinê de el xedeb el mehmûd ew xedeba gerek yek aciz bibe. Wextê heqiyê de. Di wextê enbiyayê Xwedê Teala. Seyidna Mûsa wextê ku qewmî îbadeta golik kirin. Dibêje fe Welemma reca'a Mûsa îlâ qewmihi ğadbâne esîfa. Çima nê? Di xiyaba wî de îbadeta ecil kirin, golik. Pêxember aleyhî selatû weselam yanî aciz nedibû. Gelkî bêhna îfa re bû. Hulm li cemê hebû tiştekî ecêb. Welakin di hedîsê de dibêje lem yekun nebî sallallahu aleyhi ve sellem yagdabu li nefsihi qat dibêj ser xwe aciz nedibû. Ve innema iza intuhika haddun min hududillah kana yagdab dibê yanî aciz dibû heta ku di rûyî re xuya dikir. Ev em bêjin wecihî fere dibû û sohr dibû. Hingî ser hudûdê Xwedê Teala aciz dibû. Emma ser nefsa xwe ti carî aciz nedibû Pêxember aleyhî selatû weselam. Çiqasî ew aciz dikirin, çiqasî te'de lê dikirin, ti carî ser nefsa xwe aciz nebûye. Îden xedeb heye ya baş ino tu ser heqiyê aciz bibê ev yek ya nebaş ku tu ser nefsa xwe aciz bibê. Fe evna ya ya nebaş e ew tiştekî weke dibê şexsî tu serê aciz bibê. Taban netaicê xedeb û netaicê acizbûna zêde gelkî nebaş in ser însan bi xwe jî divegerihê û ser mujtema jî divegerihê. Netaicê wê na ewelen ino dibê sebebê gelek nexweşiya wek me got. Yanî wek me got ciltat, ev sektatê qelbî, ev şekir yanî gelek enwaê nexweşiya sebebê wê qehra zêde ye. Fe ji ber wilo Pêxember sallam her digot la texdeb, la texdeb, la texdeb. Yanî dibê dibê kerrara mîraran. Ya diduwa Xedeb dibe sebeb ino eziyet bigihê însan, sewaen însan bi xwe wele bigihênê xeyrî xwe. Carna hinek aciz bin te dît li pêşiya camekê sekinîn destê xwe li camê dan. Ya me me bihîstiye wilo dibêje yanî ew dest îaqe ketiye de ji ber ku rayê wî qut bûn. Ji ber ku wextê destê xwe li camê da û vegerand dibê ew cam rayê wî na qut kirin, şerayîn qut kirin, ew dest nema herikî. Ev bû te'dete li xwe kir. Ew meselen di do carkê li gundekî birayê hevdu bûn, cîranê hevdu bûn. Yanî xîlafek piçûk ser zaroka bû, ser tiştekî ketine qebîna we de. Yekî raşt kevirkî di qehrê de û li avê di birayê xwe. Li serî de di cihî de ew kuşt. Îzen manatu her xedeb her nebaş e. Îzen ya sisiya ji netaicê xedebê eno dil yanî şuhne dikevine de, huqd, kerahiyet, elaqatê nexweş dikevine navbera mujteme de, netîce ev însanê ku zû diqeherê. Taban mesela xedeb ew îstîcaba şeytên dike. Ew yanî biya şeytan kir. Ji ber ku xedeb, el-xedeb mineş-şeytan. Ve et-teennî mine'r-Rehman. Fe-izen însan yanî dibêje carkê îmamê ew efwen Seyyidna Ebû Bekir Sidîq radiyallahu anhu hevalê Pêxember aleyhî selatû weselam carkê rûniştiye di meclisa Pêxember de aleyhî selatû weselam dibe yek derbasî meclisê bû û sixêf kirine Ebû Bekir. Cara ewil Ebû Bekir xwe girt. Cara duwa Bêhna wî ya hefaran rabû dîsa sixêfkirinê de. Sixêfê pîs. Rabû dîsa Seyîdna Ebûbekir xwe girt. Cara sisiya Seyîdna Ebûbekir ew jî însan e. Hemû însan muerred e ji vê ji vê haletê re. Rabû lê vegerand. Di wê wextê ku lê vegerand Pêxember aleyhî selatû weselam bi lez ji meclisê derket. Heta dibê yanî ebayê wî ye çi ye kişandiye û bi lez derketiye. Dibê Seyîdna Ebûbekir fêm kir ket şaşîtiyê de. Fe pay pêxember derket, got ya Resûlullah vêca îtîzara xwe xwest, qisûra min efû ke. Yanî cara ewil û di duwa min xwe girt bes cara siya ez nema nema ez ji destê xwe derketim. Pêxember çi gotiye de aleyhî selatû weselam? Got ya Eba Bekir. Got cara pêşî wextê wî sixêf kir te û te lê nevegerand melaîket Xwedê Teala şiyandin lanet lê tanîn. Wextê ku te lê nevegerand. Cara di duwa sixêf kir te, te lê nevegerand dîsa melaîketa lanet lê anî. Bes cara sisiya wextê ku sixêf kirin te û te lê vegerand, te aciz bûyî û te lê vegerand, şeytan hazir bûn. Devera ku şeytan lê bin, pêxember li wê dê nasekine eleyhî selatû weselam. Û xedeb yanî xalîben xwe dike musteheq ji uqûba Xwedê Teala re û ji xezeba Xwedê Teala re. Wextê ku însanin hene ku aciz dibin. Yanî kufriya dikin û sixêfa dikin û xwe şaş dikin û yanî tiştê ne baş dibêjin fe xwe misteheq dikin ji xedeba Xwedê Teala re. Ji ber ku pêxember ew ê Seyyidna Ibn Umer wextê gote pêxember aleyhî selatu weselam got ya Resulullah ez çilo xwe dûrî xezeba Xwedê bikim? Got, got la texdeb. La texdeb la yexdebullahi aleyk. Teyib ana yek bêje teyib baş e ez yanî bêhna me feraha bêhna me teng e û xaseten di Remezanê de yanî hinek hene rihê wan ser ser vê bêvla ye yanî yanî kes newêrê bi war bişexilê fe ew xaseten ew ê ku çixarayê dibexwin ew jî yanî ji ber ku çixara meqtû in ew jî bêhna wan a teng e fe ku tu aciz bûyî tê çi bikê? Ewelen ku tu aciz bûyî tê îstîazê bikî. Ve îmma yenzegenneke mineşşeytanî nezgun festaiz billah innehu huves-semî'ul alîm. Ewelên bêje eûzû billahî mineşşeytanîrracîm. Dibê di do di wextê pêxember de pev çûne aleyhîsselatu wesselam, dibê yek ji wana gelkî aciz bû, dengê wî bilind bû, rûyê wî sohr bû. Dibê pêxember aleyhîsselatu wesselam gote sehaba ku ez tişkî zanim ku ew bêjê ev qehr wê jê çê, ev xedeb wê jê çê. Jê re bêjin. Got çi ye ya Resûlullah? Got ber bêje Eûzû billahî mineşşeytanîrracîm. Ber îstîaza xwe ji şeytan bêne wê Xwedê Teala yanî wextê ku me gotî ku tu dibê Eûzû billah yanî ya Reb ez xwe li te digirim ser şeytan ji ber ku xedeb ji şeytan e fe wextê şeytan diçe xedeb jî pêr diçe. Ya di doa wextê ku tu gelkî gelkî aciz bûyî yanî neşexile. Xwe bigire û bisekine. Ji ber ku çi qat bişexilê tê bêhtir tê xira bikê. Fe Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Îza xedibe ehedukum felyeskut. Yanî ku gelkî aciz bû bere dey nekê. Ji ber ku çi qat dey bikê wê wê şaşîtiya xwe zêde bikê. A sisiya ber haleta xwe bixeyrênê. Meselen ku şipê bê ber rûnê, rûniştî bê ber xwe dirêj kê. Ji ber ku Pêxember gotiye aleyhî selatû wesselam, Îzâ gadibe ahadukum ve huve qâimun felyeclus fe in zehebe anhu el-gadab ve illa felyettaci'. Bere xwe dirêj bikê. Ji ber ku însan wextê ku li banî ye yanî ke'no wextê ku xwe nêzîkî erdê dike erd şuhnatê selbî ji cismê însan diferixêne. Ev ne tiştekî weke dibê ilmî ye, heqîqî ye. Ew însan wextê weke niha merwerê ino însan li mêş bike aniya xwe dideyne erdê û destê xwe û lingê xwe ew şuhne dihemijê diferixin. Destmêj ew jî îlacek e ji îlaca xedebê re ji ber ku xedeb ji şeytan e û şeytan ji agir e û çi agir tefênê? Av. Fe pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam, El-xedebu mineş-şeytan weş-şeytanu xuliqe minen-nar wel-ma'u yutfi'un-nar fe iza xedibe ehadukum felyextesil ew felyetewedda. Yan yextesil wextê ku nikaribê li cihekî ya nikarê xwe bişwê ber destmêj bigirê. Xaseten bi ava cemidî. Ji ber ku ava cemidî ilmiyen isbat dike ino ew ew haleta xedeb ew haleta acizbûn insan tê de wextê ku ava cemidî digihîye de wilo cisim sivik dike weke tibê ew ew herareta ku di dilê wî de û di laşî de şixulîya kêm dike heta tefênê. Ji îlaca xedebê jî ew li mêş. Ji ber ku Xwedê gotiye we eqîmîs selate inne selate tenha anil fehşaî wel munker. Fe xedeb munker e. Fe wextê ku tu werê tu li mêş bikê ew li mêj nehiya te ji tiştê xirab dikî. Ji ber wilo dibê wextê Pêxember aleyhî selatû weselam tiş zehmetî bi ser de hatibana kane yefze'u île's-selat. Digote Seyîdna Bîlal, digo erihna biha ya Bîlal, erihna biha ya Bîlal. Yanî bi mêjê em ê mirtah bibin. Ya dî jî El-ikthar min zikrillah. Wextê ku tu aciz bûyî gelkî zikrê Xwedê bike. La hewle we la quwete illa billah. La ilahe illallah, Allahu ekber, estagfirullah. Wextê ku te gotin El-hewqele, la hewle we la quwete illa billah, ulema gotiye ew hedîsê de hatiye sed feyda wê heye. El-hewqele, la hewle we la quwete illa billah. Dibê kêmê wê na, feyda kêm tê de çi ye? Ino hem dirakê, yuzîlul hem. Fe wextê ku te got. La hewle we la quwwete illa billah te xwe sparte Xwedê Teala. Însanek te aciz kirî xwe bispêre Xwedê Teala. Bê la hewle we la quwwete illa billah el aliyyil azîm. Fe zikrê Xwedê Teala wilo însan pê mirtah dibe. Zikrê Xwedê Teala dil disekinê. Xwedê Teala gotiye, Ellezîne amenû ve tetmeînnu qulûbuhum bi zikrillah, ela bi zikrillahî tetmeînnu el qulûb. Fe bi zikrê Xwedê Teala dil disekinê. Fe ew çi însanekî ku em wek me gotî em tima muarad in ji halat xedeb, kes nîne weke tu bê masûm ji vê ji vê tiştê hanê. Fe wextê ku piter çêbû wek me gotî ev îlacê hanê ewil çî îstîazê bike, Eûzubillahî mineşşeytanirracîm, zikrê Xwedê Teala bike, Bêne bîra xwe Pêxember aleyhî selatû weselam, Pêxember çiqasî ew êşandin, çiqasî ew aciz kirin. Yek hat carkê cem Pêxember aleyhî selatû weselam dibê barsika wî girtiye. Û û cilê Pêxember selam taban ne wek a niha cilê wilo weke dibê tayê niha bû, tayê weke dibê hişk bû û cilê Pêxember selam ne ne wilo nerm bûn yanî. Fe dibê heta cihê Yanî cila wî ne di qirka wî de çêbûye sallallahu aleyh wesellem dibêje dibê gotiye ka tiştê li cem te bide min. Atînî min malillah. Heta hinek sehaba kirin lêxin. Yanî go go ev çilo wilo li pêxember kiriye aleyh salatu wesselam. Pêxember aleyh selam got dev jê berdin. Wî ne wa ew tirsand, wî netirsênin. Gote Omer got her wî bibe, her bibe beytilmal wî razî bike. Û tiştekî dî zêde jî bidiyê de ino te ew te ew tirsand jî. Fe dibê wextê ku hatiye û weke dibê tiştê ku danê de li pêşiya pêxember sekiniye aleyhi selat weselam gotiye Allahumma erhamnî we Muhammeda we la terham me'ana eheda. Yanî Pêxember gotiye de aleyhî selatû weselam goya exil ereb dayyaqte wasi'an rehma Xwedê feraya te teng kir. Yanî hingî kêfa wî hat û ji ino ji dana Pêxember re aleyhî selatû weselam ino Pêxember aleyhî selam helîm bû serê fe el hilm yanî sifetek ji sifatê enbiya ye. Û Pêxember aleyhî selatû weselam gote wî sehabîkî got go inne fîke xesleteynî yuhibbuhuma Allahu we resûluh El hilmu wel enat. El hilm yanî tu zû aciz nabî û el enat bêhna te ber li ber te ya, bêhna te fere ya, tu sabir î. Ev her du exlaqê ha Xwedê û Pêxemberê wî eleyhî selat we selam hijê kirine. Fe hêviya me ji Xwedê Teala ya ku başê exlaqa bidê me ku me nekê ji wa kesê yanî ku dikevin mewaqifa de zû bi zû xedeb bi war çêdibê û Xwedê Teala exlaqên pêxembera bidên me eleyhî selatu eleyhim selatu weselam. Îro em ê xeleka xwe bi dawî bikin bi hinek dua. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme teqebbel minna salavatena ve siyamena ve qiyamena ve cemi'a taatina ve ec'alna ya Rabbena min uteqai şehri Ramazan el mübarek. Allahümme lekel hamdu ala en bellagtena Ramazan, lekel hamdu ala en an'amtena ala siyami ve qiyami ma mada minhu, fe'inna ala siyami ve qiyami ma beqiye minhu ala nahvi ellezî yurdîke anna ya Rabbel alemin. Allahümme inna neselukel afwe vel afiye vel muafate daime fi'd-dîni ve'd-dunya ve'l-ahire. Allahümme ihdina li ehsenil ahlak feinnehu la yehdi li ehseniha illa ent. Wasrif anna seyyi'el ahlak feinnehu la yasrifu anna seyyi'eha illa ent. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم شاف مرضانا عاف مبتلانا ارحم موتانا انصرنا على من عادانا اللهم أعطنا ولا تحرمنا أكرمنا ولا تهنا آثرنا ولا تؤثر علينا اللهم ارضنا وارض عنا اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولإخواننا ولأخواتنا المستمعين والمشاهدين ولسائر المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب للدعوات وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.